Bînerên hêja em bi xêrhatina we dikin li ser beşê Kurdî yê Radyo Dengê Amerîka di vê hevpeyvîna taybet de li gel Diktor Nehro Zagros. Diktor Nehro Zagros cîgirê Serokê Zanîngeha Soran e li Herêma Kurdistana Iraqê. Di vê demên dawî de bo serdanekî hatiye ku li gel hin think tank û çalakiyan beşdar bibe û di biwarê bi taybetî di biwarê zanistî de ku tecrûbeya bibêjin van welatan wergerîne yan jî hewl bide wergerîne bo Herêma Kurdistanê bi giştî û bo zanîngeha. Di destpêkê de diktor em bi xêr hatina te dikin. Serdana xwe dikarî hinekî bi berfirehtir bi awakî berfirehtir ronî bidî ser gelo Amerîka ev tenê welatê ku hûn wek dibê tên û çalakiyên wan dişopînin an hûn ji bilî Amerîka jî diçin cihne din dikarî serdana xwe hinekî ji me re şirove bikî? Serdana me bo Amerîka bo pirsekê damezrandina warekî zanistî heye, bingehekî zanistî û lêkolînê bîtin bo ew pirsê li Kurdistanê û li Iraqê û li Sûriye û Rojhilatên Navîn birêve çin nûke. Lê ev çalakî ew ê em çêdikin ne bo Amerîka ye lê bo hemî cîhanê ye û bingehê di wesayê zanistî Li Ewropa jî hene me damezrandiriye, me xebat ser çêkiriye. Havkarî havkarî jî be gelek hebûye li gel zanîngehê di Ewropa û li Amerîka. Lê mixabin heta niha li Amerîka me nêrî ku ti pirsek yanî bingehek û cihekî senterekî vekolînê zanistî bo pirsê Rojhilata Navîn û pirsê di Kurdistanê û Kurd û maynoritiya li Kurdistanê hene çênebûye. Û li wê demê jî de ku pirsa Kurd û Kurdistan nûke li nav Amerîka de pirseka mezin e. Bû şerê DAIŞ bîtin, bû misteqbelê li mentiqê bîtin. Kurd dewrekê balayê heye lê çi mixabin çi bingehekê zanistî nîne bû vekolînê û cem hewl dên gel hinde hevalên me li vê re û gel caliya Kurdî li vê re û gel hinde zanîngehê Amerîka bingehekê wasa nûke li Washington çêkên. Baş e diktor, bi warê zanistî çi li welatên derve û çi jî ji aliyê xelkê Herêma Kurdistana Iraqê bi xwe ve be jî Ta kîjan astê bala xelkê dikişîne di demekê de ku şerê terorê û kuştin û avakirin û hilweşandina welatan û bîrokeyên tundrew yanî di navbera ewqa tundûtijiya ku li herêmê dibe zanist cihê xwe li ku ye? Zanist bi rê ve çîtin. Nûke li Başûrê Kurdistanê 15 zanîngeh hene, zanîngehên hikûmî hene. û 15 zanîngehêt ehlî jî hene yanî temamî 30 zanîngeh hene. Eger tu vegerî 25 sala berî nûke berî çêbûna şoreşa Kurdî ye û berî rizgarbûna Kurdistanê li hemî Kurdistanê yek zanîngeh hebûye. Nûke sîh zanîngeh hene. Yanî zanist pêş ve çîtin. Pirsekê dî jî gelek girîngî heye li warê zanist de. Nûke Kurdistan dergehî vediketin bo her Kurdekî, bo her halatiyekê li her derekê cîhanê bêtin. Kurd bî dan Kurd nebêt bihêt li Kurdistanê bixwînîtin. Eve jî cara êkê ye ne li Kurdistanê li hemî Iraqê tiştekê welê çê bibîtin. Me nûke Kurdistan yanî li mehê nû de Eku qutabiyê nû dihêne zanîngehê, qutabî dikarîtin li her derekê cîhanê bêtin bihête Kurdistanê bixwînîtin. Wece ev dergeh vekirine jî baweriya me baş e çunkî nûke li Kurdistanê awareyekê mezin penahendeyên mezin li Kurdistanê hene, piraniya penahende jî û beşekê penahende jî Kurd in, Kurdê Sûriyeyê ne, Kurdê Tirkiyê ne, yê Îranê ne. Ew dikarin bihên Careka dî jî vegerin zanîngehê an li Kurdistana Başûrê Kurdistanê bihên bixwînin. Baş e diktor te behsa rewşa penaberan li Herêma Kurdistanê kir. Ne tenê rewşa penaberan beran gelek krîzên din jî hene wekû krîza aborî, krîza siyasî di navbera partiyên Kurdî bi xwe bi xwe de şerê ku wek dibê bi rê ve diçe îro li dijî DAIŞ û grûpên terorîst. Bi nerîna te ev yek Çiqas giraniyê dide ser wek dibê herêm taqat û şiyanên Herêma Kurdistana Iraqê ku hîn di destpêka wek dibê avabûna xwe de bûye yanî hîn negihîştibû wê astê ku kanîbû xwe bipêrêze. Ev yek çiqas bandora xwe hebû li ser? Em dikarîn du aliya vê pirsê binêrîn û bişopînîn. Ey ji aliya ew e ku mixabin rewşeke wesa bû bû me çêbû li Başûrê Kurdistanê ku krîzeke aborî hat ser me, şerê DAIŞ'ê hat ser me û navbeyna partê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê wekî berê nîne. Me hikûmetek hebû, hikûmetek yê hemî partiya bû, lê niha ew hikûmet nemaye, parleman nemaye. Ev aliyek em dikarîn welê binêrîn ku mixabin tiştekî wesa nav me çêbû. Lê eger aliyeke dî binêrîn yanî ew hin qast krîz hatin serê me lê em Kurd careka dî şerê hevdu nakin. Problem nav partiyê Kurdî de hene, problemê aborî hene, problemê şerê DAIŞ'ê heye, pêşmergê heye, parê xelkî cem hikûmetê me hikûmet nikarît bidet lê ser hindê jî de em şerê hevdu nakin. Heke tu binêrî li Iraqê partiyê Iraqê çi li hevdu dikin nike. Heke tu binêrî Sûriyeyê partiyê Sûriyeyê û opozisyonê Sûriye û hikûmetê Sûriye çawa hevdu qetlûam dikin. Lê em Kurdistanê em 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 ewî tiştî nakin. Ev e yanî rexekê diyê baş e ku em Kurd giheşt bîne têgihiştinekê wesa carekê dî şerê hevdû nekin. Her problemekê me hebîtin axiftin û diyalog bihête çêkirin. Baş e Diktor bi rêxistina terorîst DAIŞ ku herêm ev bû wek dibê demeke dûr û dirêj e herêm xistiye helakekê Welatên cîhanê yên mezin hewl didin ku bi wek bi hêza xwe ya leşkerî wê têk bibin. Bi nerîna te pêşmerge dikarin hêza DAIŞ têk bibin an wan pêwîstî bi mekanîzmeke din heye û eger wan pêwîstî pê hebe ew mekanîzma çi ye û kî ne? Ez bawer im yanî bo me Kurda û bo hemî dinyayê jî ew rastî hatiye çêbûn ku pêşmerge dikarît DAIŞ'ê têk bişkîne. Lê pêşmerge jî pêwîstî bi hawkarî heye. Yanî pêşmerge bi tenê nekarîtin DAIŞ'ê têk bişkîne. Bes pêşmerge pêwîstî bi hawkarî heye û dikarî têk bişkîne. Eger hawkariyên nêvneteweyî hebin, eger hawkariyên îqlîmî hebin. Hew şerê ku li Iraqê çêbû, li Sûriyeyê çêbû, heker pêşmerge û heker Kurd nebûne, belkî DAIŞ nûke gelek mezintir bû. Yanî berberê DAIŞ'ê pêşiya DAIŞ'ê Kurda kir û û pêşmerge û xudan re'yê Kurda jî li wê bawerê ne ku pêşmerge û Kurd şerê DAIŞ'ê biketin bo hemî cîhanê ye ne her bo Kurdistanê ye. Lê nike rewşeke wasa çêbiye ku pêşmerge naxwazîtin bibite aliyekê tenê şerê DAIŞ'ê biketin. Çimkî gelek cih hene destê DAIŞ'ê de hene ew cih Kurd tê de nînin. Ew cih Kurdistan nîne yanî li Romadî bila bêjin. Li Fellûce Kurd li wêrê tune ye. Û Kurd axa wêrê jî axa Kurdistanê nîne. Pêşmerge jî naxwazîtin û Kurd bi xwe jî naxwazin ku pêşmerge binêrin wir şerê DAIŞ biketin. Çimkî ew ne axa me ye. Baş e Diktor ev bû demeke li Herêma Kurdistana Iraqê behsa referandomê dibe. Bi nerîna te ev yek li ser erdê di warê pratîkê de çawa dikare bête cîbicîkirin di demekê de ku cografiya Kurdistanê em bibêjin siyaseta wek dibê ku bi rê ve diçe ji aliyê welatên dewrûberê Kurdistanê ve hinekî rê nadin vê yekê. Ev referandom li ser erdê çawa dikare bête pê? Ez bawer im heker partê Kurdî gel hêv dû baş bin, heker hikûmeta Kurdistanê careka dî çê bibîte ve hemî reng û dengekê partê Kurdî tê de hebin, heke parlemana Kurdistanê çê bibîte ve hemî tê de hebin, ew pirs belkî gelek sanahî birêve biçîtin pirsa referandûmê. Û her demekê jî ew pirs çê bibîtin, yanî heker Kurdistana Başûrê Kurdistanê jî Aliyek destê partekê de bît, aliyekê dî destê partekê dî de bît. Lê pirsa referendomê çê bît, em hemî bawer în ku piraniya piraniya xelkê Kurdistanê dengê xwe dê bû serbixweyiya Kurdistanê detin. Ev e ev e tiştek. Û eger referandom çê nebît jî, ew nahê di wê maneyê ku Kurd nikarin berew serbixweyiyê biçin. Berev serbixweyî çûn, yanî pirseke destê me de heye, qenaeteke ye tiviya tiviya bû biryar bi destê di Kurda çê bibîtin li wê rê. Re'ya min ê şexsî ew e ku belkî referandom çê nebît. Belkî serkirdayetiya Kurdistanê biryar bidetin ku Iraqê bêhite derve. Welatekê serbixwe çêbiketin. Ew jî egerek e. Ew jî belkî çêbibîtin. Bes heke referandûm çêbibîtin û piraniya siyasetmedarê Başûrê Kurdistanê bi wê bawerê ne ku referandûm li demekî gelek zû de belkî du meh sê mehê dî çêbibîtin. Ew dem ez bawer im hemî xelkê Kurdistanê dengê xwe serbixwe didetin. Bes gel hindê jî yanî eger em binêrin Iraq Çi Iraqeke nuke? Ew Iraqa beriye an Iraqeke nû ye çêbûyî? Nuke rexekê Iraqê destê Sunna de ye, Şîe nikarît hukmê tê de biket. Rexek destê Daiş de heye û ew bajarê mezin ê ku Şîe tê de hukmê diketin, kesê dî neşêtin biçite wêrê. Û hukmeta Iraqê jî yanî çi bûnek û çi physical bûnek nav herêmê Kurdistanê de tune ye. Yanî ew bi xwe Iraq parçe parçe bûye. Baş e Diktor Nehro eger hat û rojekê referandom hate bi cî anîn yan jî wekû te got serkirdayetiya Herêma Kurdistanê biryar da ku ku Herêma Kurdistanê bibe welatekî serbixwe. Bi nerîna te ev tecrûbeya han ta kîjan ast wek dibê astê şansê xwe heye ku jiyana xwe berdewam bike ji aliyê welatên dewrûber de û çi ji aliyê welatên mezin de wekû Amerîka. Nerîna wan wê li ser vê serxwebûnê çawa bê? Ez bawer im ew ezmûna ku li Herêmê Kurdistanê nûke çêbûye 25 sal hukmekê Kurdî li wêrê çêbûye ji bo Amerîka û ji bo welatê dijî wekî Tirkiye wekî Îran ev tişt çêbûye û qenaet çêbûye ku Kurd dikarin hukmê xwe bikin. Û heta nûke jî me çi xirabiyek bû cîranê me nebûye. Lê ew pirsa çêbûna dewletê û çawa dê hêta qebîlkirin lay rexekê layê Amerîka û Ewropa û yê dijî welatê cîranê Kurdistanê ew pirs girêdayî krîza siyasiya Rojhilata Navîn e. Ew jî ew e Sûriye, Sûriye tune ye nûke Sûriye îflîc bûye. Iraq hilweşiyaye, Şîe û Sine şerê hevdû diketin. Li hemî cihekî wa dewrûberê di me de ew cihê ku mirov bikarîtin bi azadiyekî bêşer bijîtin û biznis biket û bixwînîtin Herêma Kurdistanê ye. Û Herêma Kurdistanê jî çêbûna dewletekê li wêrê ez bawer im dê bîte xalekê pozitîv û baş bo Tirkiye û bo Îran û bo Amerîka jî. Û siyasetmedarê Amerîka jî yanî eger çend saleke berî nûke bi aşkira şerê çêbûna Kurdistan û an şerê parçebûna Iraqê dikin, nûke wê tiştê nabêjin. Yanî nivîsînek heye yê yek ji rawêjkarê Kuşkê Spî ye ku hevalê me jî Stephen Cook nivîsînek nivîsî bû berî çend çend mehekê digot bû heker Herêma Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê û Kurdê Sûriyeyê jî hudîda xwe vekin û bibin yek dewlet Amerîka piştgiriya wa jî dêketin çikî çi îxtiyarek bo Amerîka nemaye ku careka dî bişêtin Iraqeka yekgirtûyî an Sûriyeka yekgirtûyî çê biketin. Her ew mirov Stephen Cook berî salekê li Florida me konferansek çêkir hate wir gotê çi ca salekê berî nike gotê çi ca hikûmeta Amerîka piştgiriya serbixweya Kurdistanê nake lê belê sê hêva berî nûke bêtir Reya Amerîkayê hatiye guhartin. Heke Kurd bi xwe serbixweyî bêjin, Amerîka dijminatiya wan naketin. Belê. Cîgirê Serokê Zanîngeha Soran li Herêma Kurdistana Iraqê Diktor Nehro Zagros spasiya te dikin ji bo beşdarbûna te bi me re. Bînerên hêja, spas ji bo şopandina we ji me re ta dîdareke din bimîne di nav xêr û xweşiyê de.